جمن را برفینه که بینه جسری چیای پلاتو کنه بلا بهنا دیروکا ارزرم حنبیز بکه سلاوه که گرم ده حنبیز ویده به سلاوه گلین ارزرم نقشاندی به در راین برفینا سرهل دیرده ارزروم باجارێکی کو دیروکا وی بری زاینی دست پید که ji zayînê heta îro mazûvaniya gelek qewman kiriye. Li her deverên Erzurumê mirov rastî şopên qewmên qedîm tê. Ji aliyê cihên dîrokî ve Erzurum bajarekî wisa dewlemend e ku divê mirov bi rojan li Erzurumê bigere da ku mirov her deverên wê bibîne. Divê mirov ji mizgeftan dest pê bike û bi dêran re derkeve. Ji kelehan têkeve hundir û malên dîrokî yên Erzurumê keşif bike. Bi dîtina mizgefteke tenê an jî dêr û kelehekê mirov di derbarê mîmariyên wê de nabe xwedî fikrek. Ji ber ku her mîmariyek bi şêwazên cuda hatine honandin û her yek heyraniyeke mezin bi mirov re çê dike. Her çiqas avhewaya wê bejahiya tund be jî, mirov dîsa jî nikare xwe ji çiyayên wê yên bilind û bi berfê xemilandî dûr bixe. Her çiqas hewasar be jî, kelecana kaşûna li paltokanê bêhempa ye. Ji ber vê yekê ye ku her sal bi hezaran mirov xwe davêjin hembêza çiyayê Platokenê. Bi rastî wexta mirov behsa bedewiya Erzurumê dike, gotin ji mirov diravin. Mirov nizane hevokeke bi çi rengî saz bike ku hem karibe xwezaya wê tarîf bike, hem jî bêhna dîrokî bi we bide hîskirin. Erzurum, warê pirçandî. Deriyên xwe ji me re vedike û li benda kişifkirinê ye. Warê çiyayan û dîrokê. Desteyek ji delaliyên xwezayê pêşkeş dike.